Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê gundê Rapin girêdayê Quleban em dikin. Çend nêrînên gotin û dayik û xwişk û birayên xwe em ê bisînîn. Kerem kin em hev re Kolanên Rapin bigerên temaşevanên hêja û delal. Belê temaşevan hêja em nêva gundê Rapin em digerê çend nêrînên wa em distînin birayên me. Bira navê te bi xêr? Navê min Hiseyn Ehmedê Qosi. Ji eşîra Goyan, ji gundê Rapine, ji qebîla Molşerefan. Ser çava mamo. Em eslê xwe Şerefan în. Pêşîn ma Şerefan hotîn here. Em eslê xwe Şerefan în. Ji jiyanê heve berê niho heve çar jiyan dikira. Jiyana me ya berê ya niho ya niho hezarqat çêtir e. Bes hema huzûr heba, huzûr nînin. Belê. Ema niho gelek tişt giran e. Berê Ma mesela 100 milyon pere biver ve ma de têro solge ezroqî molo xwe ji dikonê onîbûn. Niho em 5 milyaron bivîn em têro 5 heyvûn nînîn. Niho tişt giran bûye. Torbey oriyê hotî 300 milyon pera. Zêdetir bîne bûye 400. Welhasilî. Tanîko dehnê hotî 300 û tiştik milyon pera. Tişt giran e. Jiyana me berê ser nanê cew, gorisî, şîrî, mastî, rêncberî em ma şivanî dikir, ma govanî dikir, ma rêncberî dikir, em çû dor, em çû çilû, em welhasilî jiyana gundiya te vî ya gundiya te berê te bîro min te tên tuxmî cade tu cade ne teht Uludere. Bîro min te tu cade li Uludere nevî em hemî ha riyo çend goyon hekor hekor heto biçit Diyarbekir hemî riyo win eve vê her da çûn. Riyo win eve vê hir da çûn dur het milê hede dodbirî hir da çûn tu cehde nevî bîro min tu cehde na a zorok vîn wextê cehde hotî belê bîro min tu tên az 19 solî vîn ê. Em pêtir vê de çi dor te ama tu biçînî çê mesela eve he findiqin, kêrozin, hinar maşala yanî dor te am Çi dor bi tê çandin yanî heşîn dibin yanî spehî çê. Heyvete tê çandin belê hegû nîzam heve Tanzîmot hevetin bê mene ke ez dizî mizî filonî behvanî neke çi doro tu biçênî hemû çêt bitin. Çêt bitin hema cihê hemî dorono. Navê vê tehtê çi ye mo hevalê? Kevrê sohrî ye kevrê sohre. Kevrê sohre. Ê here gamgî ye novê here dibêjinê gamgî mihelo gamge. Ev xeneqo pişto ma helel dibêjinê xeneqo nolo gamge. Heqeten germ e jî vê. Germ e ê tov derkeve heta ovot bitin tov li vê de ye. Vî baca gundê Rapin de En cihê xweş me yê te dît. Ev mesele rapin û xwe mûş kîj derîncê bikeve xwedê her şeş parasiyê wê bişkê. Li cihê te xweş e. Here hemiyon hereş hemî deran xweştir e rapin de. Tenê tu gelek şanslî birê Husên Hulê ev cihê xweş te peyda kiriye. Milkî bovî bopîrî ma ye mûyeş ma re nev kedo destî ma ye ma kiriya. Bawer ke em gel bopîrî ma ye. Em gelê nonên bopîrê xwe dixwîn. Ê wela em gelê nonî bopîrê xwe dixwîn, em minetdorîn ji wan, em teşekurî ji wan. Ev jiyana em dikîn sohiyo serî Xwedê û î wan e dîso. Belê rast e mama. Ê. Dewla tu sox bî, tu bînî xêr û xweşî de xatirê te. Serê me, ser çehvî me xêrî selomet hûn gelê bi xêr hotin û bi xêr biçin, hûn ser çehvan hotin, hec ben û hûn bin derî ma ji hewe re vakiriya. Hûn gelê bi xêr hotin dengî boton, hûn gelê bi xêr hotin memleketî ma. Sax bê spasê te ki tu her hebî. Ser serê me, xêrî selomet. Dayika min navê te bi xêr? Navê min Mirorî ye. Dayika Mirorî tu çawa yî, tu baş î? Tu sax bî, Xwedê te biselihîne, Xwedê ji te razî be. Tu ji kî gundê hatî rapin an tu ji bêdê xwe yî? A ji Helol hatî rapin. Hêlol tu ser çava xêsa. Hêlola kevin an ya nuh? Helola kevin. Ya kevin. Tu ser çava hatî. Ser çavî te sax be. Tu çi dikî vê dê tu hilî çi ji va tovgên gula dikî? Xwedê hemû bi xwe xwe cûna a hin min de tir çûndin. Ca xwe xwe hesa tahbî û reşa her çend milke hemî pê girtiya. Erê Xwedê. Ca hin tovê wa tu ev bihara bê de qene tu biçînî ne waya? He bî hemî ristî hê hoyê. Hemî çi ew in? Hemî heşîn bî coydî. Maşallah heqeten hemî heşîn bîya. Em bijî te Tu her dem nêv gul û nêrgizûs û sino beybîno de bî zaten tu xwe nêv gula de winda bî. Em no bijî te temaşevanên hêja temaşevanê hêja xwişka miroyî ji xwe nêv gul û nêrgizûs û sino de eve hema bije zivistan xil hema bije ma deh roj hîn nêv de ye. Er hemî wexta nêv gulî çîçego de. Tu ça zû ma? Ha? Tu ça zû zana yanî? Erê erê çend zazano nêv gulî çîçego sosnî beybînon bêrî mêrgî çîmelon hemî dero pincar. Em Çi pincar dide hevdu hingî dema tu ça zû zana? Ça zû zan? Min sîrek dikir, min kerenge dikir, min çiya kavçî dikir, ma sêwigê dikir, ma pincarê tavêla ku çi hebî ma tonî. Hemî diçin yanî te lema tu tu hingê werî zîrek bî lema tu niha tovgê çîçego jî hiltînî. Xwe gelo zîrek bî qe ez pîr bîm, ez extiyar bîm, ez wacib bîm. Ne waya Xwedê silametiyê bide te. Tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Sed çehban xeyrî silomet hîn sed çehban hoti xeyrî silomet. Gelek sax bî dayê. Xwişka min navê te bi xêr. Navê wê Mexbîle ye. Xwişka Mexbîle tu çawa yî? Tu baş î şila? Sax be Xwedê xweşî bide. Xwedê şaha razî be însa çavî mote însa serê mote. Xwedê em boş în, em jî li vê dinyayê. Tu li vê gundê yî her? Em ê li vê gundê, ewlan li vê gundê în. Ve çend sal e tu vê gundê de? Xwedê ev e 15 sal ez wê tî vê gundê, em ewilî Îskenderûn vîn. Îskenderûnê. Xwedê ke hûn ji Îskenderûnê hatî vê dê, welatê xweş, vakanî û robarên xweş, ne we ye? Belê wela we ye. Xwedê ewilî em Îskenderûn vî. Zalomê me. Çend sal e ma Îskenderûnê? 15 sal em wêlî dê. 15 sal e tu mayê Îskenderûnê. Wa 15 sal e tu te xewn yê şêva jî. Te li wî memleketê dît an te vî memleketê dît? Wê min memleketê xwe dît, min kolonê molo bavê xwe re dît. Ê wela. Henî her her zeman ez nivistim ez rovî, min got Xweda ez gundê xwe bûm, ez molo bavê xwe bûm. Vêca xwişka min, çend sal e tu mayê wê dê? Tu ve 15 sal e hatî here, tu çend e mayê wê dê? Xwedê wextê min mêkî an çêyî wê dê, 15 sal em mol wê dê. Ê dîvre em hotî hera, ev nêzîk 20 sal em hotî hera. De bila Xwedê silametiyê bide te. Bawer bike yên xerîbiyê, yên metropola, yên Ewropa ez gelek insan dibînim dibêje tu car xewn yê şêva me va welata, va memleketa, va bajarên cida me neke çi xewnên şêva em dibînî ille em memleketî. E wala vicir molo bovî min de an kolonî û dest bîne. E wala. Ne molo bovî min qerebolax vî. Wî birê me hevî, xwişkên me hevî, doyko me hevî, bovî me hevî. Hemî jî Em hemî pilote bîn, her kesê çend dagê neyê xwe mil êkê li Antalya, birê me êkê li Îskenderûn, birê me êkê li Almanya, aylo birê me evî çeyî ê li Entobê. Ewî jî bê xweyê xwe donin feqî hemû bi ne xweyê xwe donin. Ewî jî xweyê Başe me tu tenê vê de dîtî kes nema mal de Xwedê silametiyê bide te îşela destê hev gihê hevdu hûn hemî Gundê Rapin, Quleban, hûn hemî keyf û seyranê xwe bikî, hûn wey bê re xev vî şila. Xwedê şa razî be, Xwedê tu verê şa mê re çê neke, Xwedê xêrî xweşî bê xevê dinyayê înşallah. Tu her hebî dayika min xatirê te. Xwedê ji te razî be ser serê min ser çavê min biçe. Xwedê şa razî be ser çavê min. Mamo navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Orê Emar. Birayê Mistefa te holê xeml û rewşa xwe te li xwe kirî, te şol û şopkê botanî li xwe kî, pîroz û binbar bi. Ka tu çawa yî, tu baş î? Serê mihote, ser çehvî mihote, ji wê de heta û hera. Birê xwe li veyketinê yew mayê heyên ma ji bav ve veyketinê xwe xemilûndiya em ê çî ser xweşiyê wonî, ser sivahiyê wonî, em çî seyî zovê. Urfî edetî me û cilgî me û yê bovî bopîrî me û yê torîx eskî torîxên ma ev cilgona diçin ba xwe. Şol û şopî. Şopî yanî em ensirî xwe windo nekîn, em kulturê xwe windo nekîn, em ezmûnî xwe windo nekîn. Usûlo ma hû ye, memleketkê torîx xwe we kevn e. Dawetên hewe çend roj û çend şeva dewam dikin? Daweta ma biro xilo mesela em ê bêjin cumartes cuma günî çin Roja înê. Belê rojo xinhê yo înî çin xinhê ondan sonra vico piştî cumartesî çê bî çin serî zovê rojo bozore pardon rojo cumartesî çin Nîşonî, rojo bozorij vico çin serî wî û nî vico rojo bozorij nîrê vê ve diwete diçinî heta saet dehî şêvî cor hind bin heştî şêvî hind bin dozdehî şêvî ji xwedê lê din. Barek ev şol û şopkê hete wî li xwe kirî tê îro bireqisî tê gelê dawetê jî bikî. Îro hege xwedê ti belo çêneke em ê nîrê firovîno xwe xwî nimêjo xwe kîn kevî ba diwete heta Tu li mat bid marûf. Kerem xwe nexwe herin û dawetçiya hewzê kin, em jî yên hû bê heta merxeb em ê daweta xwe bikin. Serê me hû disa çehvûn hû Em ji xwe li dawetê vir digerin û yek rast dest me ket îro. Ez xwe bidê dawet li dirhe ê dikirin, dawetê dizanî dawetê xweş û şenlik û keyf û lezetê dizanî dê dawet ê dikirinî. Torî xwe rabin bilo xwe heke tu torî xwe rabin. Dîroka rapin kî salê ava bûye yanî rapin ji navê wê çi tê yanî? Keko rapin. Çima rapin e mesela? Mesela rapini geyo tê bîrê min, rapini gul tê bîrê min, rapin navê wê ji çi tê yanî? Rapin anlamı wê hêj net kesi da nexse rapin bes amo torî xonda dibêje ji xirova rapin hotiye ew xirova rapin û li milî erê va. Dihê. Dihê ji wi milva hotî dibêje torî xwe wir ji wi milva hotî hindik pêşîn ma dibêjin na wila Ev memlekete hemî pê mitirvon ketî. Mitirv heyno koçe te dî koçe wan tehtin hilbûn çûnî zozono. Dibêje hoşê hizîrê goy êkil vêdê wasto got hovûnî xwe hîn herin. Heta dizûnî az payîzî hîn jehde te min gel ênî. Xwedî hin dibêjin ji wi torîxê ve goyî li here sekînî goyî. Sê birovîn êk gotinê gorgîn êk gotinê silû êk gotinê şerû. Heçî gurgînê Şenexê dibên gurgîn û gurî. Gurgîn vê dê sekinî. Yê Şerîf çû Şernax, Silo çû Silûpyar. Ev hasê gona dibin Hocî Beyro. Tu sax bî, tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşiyê de. Çavî mohotî ji wê de heta û hera sîpoza hewa dikîn, dewmnê miletî xwe bigare kêmosî we çi heye çi nînin. Bilo xilo kêmosîn memleketîn ma hin qewî Kêmûsî mayîn heye. Barikê ve 12 sal em nê mila de deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên hewe em digerên yanî. Yên me jî yanî. Na na aha hat bîra te televîzyona te bîrîn ser serê min û ser çavê min û. Xwişka min navê te bixêr. Sibhiya. Xwişka Sibhiya tu çawa yî tu baş î? Şoxvan ser çehvo Xuda we bêbelo bike îşallah serketin ji hewe re îşallah ji me hemiyon re. Tu sax bî. Xwedê silametiyê bide em vê kolanê re borî me rên hûlî destê te şikestî me gem bijî dayika xwe basî be çi ji destê te hat hûlî? Xwedê destî min me zovo kurê min zovo vî. Ser xêrê be. Xwedê ji hewe razî be Xwedê hewe bêbelo bike. Ma xizmet dikir. Ê ji hûn li çim em gazê çim hende firoxî tiştê nima ez ê piçikê xwe zîrak kem. Ê xwe şidêne em bi zo kurê min zovo ya. Ez ê gelek xizmet ki toza ji kurê xwe re kim. Ez ketim. Wilo destê min ser berî ket destê min şikesta. Xwedê silametiyê bide. Te vegirtiye ne destê xwe? Erê welam çêyen vegirtiye alçiyê xistînê. Xwedê silametiyê bide derbasî Ewa bêbelo bikî Roja dawetê xwe welê hat. Roja daweta ma welê hat. Ana ketim daweta kurê xwe hûn ji ber destê xwe ji. Xwedê şifayê bide Xwedê silametiyê bêbelo bikî inşallah. Belê elhemdîllah ma gele veketin gi toze bêj xweş. Xwedê qeza ji wê mezin nede te. Amîn inşallah amîn serketiş ma hemiyan re inşallah. Hîn bêbelo bin. Bira navê te bi xêr? Mehmenîn, Mehmenîn Mistefa Emeyî Concî. Ser çava bira zava tu bî bar? Belê. Ser xêrê bi Xwedê ji hemî tiştê pê tu huzûrê bide hewe. Amîn inşallah bi dima te de inşallah. Bi dima. Hece destê dayê jî holê şikest no dilê te jî vê rojê gelê me pî. Dê 13 hetkê gelê xweş mara hala vavo dê gelê mara xizmetê xweş ke vo yanî nasîbî wî qismetî jî hêso çêbî. Xwedê san vece dema destê dayê şikest te dayê bir tu çûyî ni neca heve vegirt an tu mayî ni Jin bira min tu ji rex neçûyî. Wellahî an yo ros anî jin bû ez jin bûyim. Telefîn ji min re vakiyan ku wela destî doyê şikastî tirkî de eceleke we em ê bîn xestî. Am ecelem hotî ma bê xestî. Yanî te bî kêlî ji wê de tu doyê ve hatî. Wela mecbûr de te îsa doyê hotî. Bawer bike tu însankî esîl û tu delalî tu her hebî. Tu soxî bû hîn ji her hebin. Wela em hotî mecbûr bin em mecbûr de îsa ciyo xwe bin ciyo ma toca seyî ma yanî. Di peydo nobet. Em doykên xwe hene em. Yo doyko ma jiyona hemî tişta. Yani heytege di xelos jiyono ma hemî se doy doy ma hava se doyko ma hava. Tu her hebî saca ser xêrê bi tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te. Hîn ger xêr hotin hîn se çavon hotin. Xwedê şewa razî be. Saxbî dayika me. Zavayê te sê rojî jî Xwedê Teala hezar sal emir bide ge Xwedê silametiyê bide Xwedê rehetiyê bide hewe. Xwedê hewa bê belo bikî inşallah serketiş ma hemiyan re inşallah. Xwedê çi qanca wiş ma hemiyan re bê xitê inşallah. Amîn tu gelê sax bî xatirê te de. Ser serê min ser çehvî min hotin xêrî silamet hîn hotin. Navê te bi xêr? Navê min Gulê ye. Xwişka Gulê tu çawa yî? Tu baş î şilan? Tu sax î sesê min xêr î silamet. Em ji bo kulana re hatî me rênî tu jî pîşberî. Hema me gama hin pirs ji xwişka Gulê bikî. Bê mayî siveke tu xweş e. Tu her dem wey navê xwe yê dewlemend û pîroz tu Gulê ya Zozana yî. Xwedê ji te razî be Xwedê te bê bela bike. Tu ji kî ve tê holê xwişka Gulê? Wela min ji marketê tên. Ne tu çi bî dikanê? Belê. Ji xwişka Gulê te marketê çi aniye û te çi neaniye heval jî li bantiyên Gulê ka çi aniye. Em ê fek te çi dikanê Wela va hin hingivê ne mayê wenî em bê şediye re. Ji hingivî esîl e û ne esîl e? Wela gel esilê bo ke. Em dika fekînê. Ka em ê fekînê yekê ka çawa ne. Temaşe bine jî em fekê kîsikê xwişka Gulê eş hingivî fêm dike tu zanî. Em ê fekînê ka esîl e û ne esîl e. Ji xwe hûn zanî temaşevanên hêja kî ji kûlana, soqaqa, sertanê her dem em digerê. Bêje xwişka Gulê ev e hingiviyê wê jî anîn ka bîne xwişka min. Ez temaşevanê hêja. Ev yê esîl e û ne yê esîl e em wê çawa bizanin? Xwedê pa dibêje esilî ye nizane. Baweriya mol hemî kesê nayê. Na ev ne nûsin baweriya ma pê titin nûse belê. Ê de bila îşre. Bije ev yek zûzanên vê de xwene ne waye? Belê. Temaşevanê hêja qemercî me ji xwe birçî bûye. Em ê niho danî nan yê tanûrê jî ve heval jî bila bînin danin ber. Bila bixwe. Ka esîl e û ne esîl e? Bila bixwe. Bila bixwe tom kin. Qemercî tu ji xwe birçî bibî. Taşikê xwe te hingiviyê xwe bixwe. Hingiviyê esîl, nîvişkên zûzana, kêla memê, wargê sîpû, gosinê. Yanî bawer bike temaşevanên hêja û her demî kara quleban gundê repin û bigerê. Ne waye xweş Belê wala. Belê xwe di memleketî ma gelek xweş e. Tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşiyê de. Sed çav xêrî silama. Gelek sax bî spasî te. Sed çav xwe hebê bele bike ser serê me. Navê te bixêr. Navê min Faris e. Kurê Sadiq, Sodqê Ehmedê Elî. Birayê Faris Seyîdo em gelek keyfxweşiya naskirina te ne, te holê kolan kolanên rapin te em gerandî, va malbata te em gerandî, tu gelek sax bî, tu her hebî, spasiya te dikim. Gelek memnîn hîn ser serê me hatin, hîn ser çavê me hatin, em ne hêja wesîlîn, hewa qesta ma kirî, hewa gundê ma rapin, hewa dayî nîşanî milet, dayî televîzyone. Tu jî gundê rapin de çi karê dikî? Ez demircîm, ez derî penceran çêdikim, ez çatiyan çêdikim, ez xizmeta miletê xwe de me. Yanî hemî îşê tu dikî? Hemû çi îşe heyve demir demir doxra ma em dibêjîn. Min dikan vakiriye ji xwe re. Dikana min yê ser cadê ez ez ê birê xwe em şirîkî yêkê. Min wî ji kiriye şirîkî xwe min gotiye wayê gotî miletî ma Çi xizmeta bikeve bora ma em ji wan re hozir în. Maşila dema gundê Rapirmo fetkin ev xaniyên kuç welê dîrokî, kevnarî em vada tune dibînî. Belê, eva jê re dibêjin qesro molo olî. Belê. Eva qesirgê gelek kevn a. Zemanî wey meha bêjit şemî kevintir ev qesirê dixweyîtin. Mizgeftik yo ma heye, mizgefta Rapin yo kevin heye ew jî li her de ye hew hel qorçî ma dixweyîtin. Ev mizgefta ma ya Şêxîn û Şêxîn ma ya se zemanî em bêjî Şêx Mela Abdullah hevî yo zemanî wan de ya. Ev mizgeftê dimînin. Qesrên ma vîn kevin hemî dimînin. Bijo mehlê me miletî ma ev xweyî van qesrona hemî ravîn çûyîn huzûr nevî hemî çûyîn babocoron harê kirin gel êl Entabê êl Antalya êl Stenbol Ê li yurdişê har ê dargî ve çûyîn nihêge hêvî nakin dê dîsa dargî ji vana ji xwe re bînin dê wextê televîzyonê de berî xwe didinê dargî ji vana dibînin gelek girîsa dikin gelek nihor va diçin. Bija hema ji pêş ve hema ê kulî nihor dimêne dilî wan de wisa pê pê dilsoj in pê eydîn hînî ji ji wê heta verê hîn ser serê me hatin hîn ser çavî me hatin. Ser çavê te sax be em spasiya te dikî tu bimînî xêrê xweşî de xatirê te. Xwedê kêmasiya we neke em ha her zeman em hewa re yin Xwedê Teala yardimcî hewa ve hîn ser çavan hatin. Sax be spas. Berê temaşevanên hêja em dengê botan, ked û xebatê xwe li gundê rapinin. Çend nêrînên borera xwe me bisînî. Bira navê te bi xêr. Norîf. Bira navê tu çawa yî? Tu baş î inşallah? Tu sax î elhemdulillah baş a yê bûre te şukur. Tu ve çend sal e vî gundê de jiyan dikî? Tu çi karê dikî? Tu xwe bidî naskirin? Ev 50 60 sal ez ê di vî gunde de jiyan dikim. Va 50 60 salên te gundê Repin de te çi kir û çi nekir? Xwedê min zêde şivûne pê ve nekiya. Bes şivanî. Ê wala keda min şivûne ha. Bes şivanî tu. Ez şivûne dikim. Bawer bike şivanî gel meslekî xweş e yanî jî. Wasa xweş e hingî tu bêjî. Îca carna gurî hatine pasê te mesela carna. Xwedê sama çû bird bî gurî te tinî. Bila tu sax bî spasîya te kî tu binî xêrê xweşî de. Çavû te serê me. Û min navê te bi xêr. Feqî Emar. Bira tu çawa yî tu baş î? Wallah conî dest hatin hîn ser çavan hatin hîn gelê bi xêr hatin. Em gelê memnûnî hîn hatîn hereş. Tu sax bî ser sirê min Ser çavan hatin. Sax bî. Tu çi karê dikî? Xwedê wekîla biro ez ti îşî koyê nakim hema aha betal im hema ez ti îşî koyê nakim gelek. Tu hema betal î. Xwedê wekîla heyê cana kitî mitîn cana em îşî mîş bikîn bêxêr em ti îşî wesa nakîn. Em bi cem biçîn mesela tabî û bêre kî ye wanê ma ev gerevê nekî ya em nokîn. Ev xwe nokim. Tu nokî. Na yên dikî hene. Ê rast yên bikin zehf rast e. Bes çi hesab xwe gunde miste. Bijo gundî û cîrano gotin me got birayê deng bîje yê şer restaurangê bîje. Xwe pişkî wey nexweş wane bele. Hema te çi got me qebîle kerem. Şara bêjim. Aman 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 ah yeran oy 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 oy. Ay. Xemgêran ay lay lo lo serê bû xemalo xê. Bêje wara derê wara derê wara derê lê xezeyê û serê lo lo reş esmerê Belê Xwedê min gava zê te mejmê darê zarê ji kolana gundê ah bê radê lo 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 bikê derê xê. Wey tu her hebî mamoste. Himêje wera derê wera derê lo lo xezeyê zerê lo lo reşê esmerê Belê Xwedê min got wezê te mejmê min got darê bê xencerê ji mala bavê ah bê radê lo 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 bikê derê xê. Kolana şaxê kolana şaxê Lo lo pasma molo kolana şaxê Kolana şaxê lo kolana şaxê Lo lo pasma molo kolana şaxê Keşke var toş yolu xwadana taxê O kolana şaxê kolana şaxê Qeyez gel var toş yolu xwadana taxê Koyolana şayaxê koyolana şayaxê Zaya get gobanda kolana şaxê O hoya get gobanda kolana şaxê Zaya ya gel gobanda koyolana şayaxê Hür ya gel gobanda koyolana şayaxê Wey tu gelê sax bî em spasî te dikî. Me hezar hêvî ji te kir tu bîjî hêdî em nikarî heve bisekinînî. Wey ser çavan hatin, hîn gelek xêr hatin. 20 roj ez çûbî Sêrtê gundê Parêz bêca dayikî wê de bî me şeş nexla xatirê xwe jî xwest me neko hêdî em belavê ji xwe vekî. Me hezar hêvî ji te kir me deh zelam kirin dewrê de heta te stran got hêdî em niko te bisekinînî. Ne tu hera bêjim. Hem ev qerebalixê rojan hege şev bû koşkî bû. Eh min de du saet şarek waz bû. Bawer bike şev evên pahîzê em li qulaban bila cim'e jî hemîm em dergê bibê ku heta 12 şevê bîşe. Wallahi heta bile seb xotê te û sa xoto biqin wela em ê bêjîn hîç ses çaban hatinî. Tu sax bî tu her hebî gelek sax bî spasiya te dike tu gelek sax bî. Belê temaşevanên hêja me got birayê xwe strongê bêje. Bêje hewqa seyircî hatin me temaşe kir. Me got hûn jî kerem kin piş me û dengbî jî ji nêfa de hat. Hî bername dewam e me xatirê xwe ji we xwest lê em ê nîga kûçikê xweş bikî û nîga govend xweş bî û nîga dîlan xweş bî û tu ser çava xêr û silamet hatî bira. Xwedê şewa razî bêt hînî ji gelek xêr hatin di arama de. Yanî vih bizûnin em sürekli tehqîba hewa diçin. Tu her hebî gelek. Keyfa ma gelek ji hewa re dike dengê botan. Yanî wey ew guhtê em ne wesilîn ew ekîbî ne wey hewa di nêv ma de. Tu sax bî tu her hebî. Gelek xêr hatin. Navê te bi xêr? Kerem, Keremê Hisênî Lewend. Bila ser her du çavên birayê Kerem. Vêca gundî û cîrana gotin dengbêj em te ji me re çi Xwedê ara sira em ê şajo cûn nêv gêncan kevî hind bêjînî. Ne tu jî hî jî genc î elhamdulillah. Xwedê wekîlay tune hêson am çûn yanî îro şima hegî Wala tu genc î wala xulî mo guneh çi fekê te ez fena kî te ez fekê vê tehta he. Teşekkür awet kî Xwedê şewa razî bî hîn gelek xêr wet. Sax bî û kerem ke. Were lorî cembelîkê min û min gote çi malê me wake lê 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 La çimo wekê te şêne kurku qapîtê maqîlê te kepenê şe Vanê dayî vêlêne Lal milê xweke tevê şêne gopalî kendarê gopalî herzenî helalê lê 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 way La zenda xweke tevê şêne cezma mêrdînê tevê Roşko guyanî dayî lê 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 way La lingê xakê tewê şêna çira Trabzonê tewê xudan gaxê wa dayî lê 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 way Hay lal pişta xakê tewê zozanê berçelan berî xwe da Beriya Mêrdînê dayê lê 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 way Heyla qada egê belê xwedê bi neşmen wîna çi delaş herdu çoban kore bî dayê lê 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 hey delalê min lawikê xwe nas neke. Ser çavon hotin. Tu her hebî spasiya pişki boş bî hûn. Tu gelê saxbî spasiya te dike. Wate hegî ha pişki heyecanî bibe de. Tu saxbî spasiya te. Na na hemû tu kangê bibe memleketê su telefon ke Dil kêlî ji me de davendê te. Saxbê spasê te ki bimînî xêr û xweşî. Wey ser serê min hîn ser çehvon hotinî xêr ser. Saxbê spas. Teşekkür awakî. Dayika min navê te bixê. Esme Sodaq hîn gel bixê hote ser çehvan hoten. Tu sax bî. Dayê tu vê de xwarina çend insana tu çêdikî me fekir te olî? De 300 400 hezar na 300 400 xono maravon am çêdikîn. Zeman gevac bawer nehda solona vi dema xo saat nahe de donîşnê pê va dozdeh dênin. Lozima ji kiçikî mazin am xo bidînê. Xono xono çend gundî ma semaya. Her çendî min bolê dowete. Wan afiyet vetenîş hîn gel fxê hote ser çehvan hoten guhetinê dîtê heya. Sax bî. Te çi û çi çêkiriye îro xwarina daweta gundê Repin û girêdayê Quleban? Belê. Sê qelemîn we heye. Birinc, metfînî, xêşof. Ê ew her çend wiha sê qelemonayn heyn. Ê ti tişt dîtî nîne. Zemongê kutilgî eprex çêdikirin. Ew rokîn vona çêdikir. Dawetên miletê me Şirnex yo her dawetiyê wo edet de meyrê çêkin. Emo nêv guya de daweta de meyre nayê çêkin ne weye? Zemon ge helîse çêdikin, mîre çêdikin, ey zemon çêbû ev gencone nizo çêbikin. Zemon ge zonyon çêbikin. Paşa jê dikin vin xwe vine ev heçan gêşta dikin helîse pê divsi dixwarin. Nêge biye birinc medfînî xêşof. Pekî helîse çawa tê çêkirin? Helîse giştî xwe donîn hemî şasî divat kirin. Disê ço zalomî meslek gîclî pê doron hemî dihilisondin, donî xwe dikelondin, birho milon lozime hemî hilîs eydî bîvon. Nan bîvo biçêvo nêv. Yanî berê welî çê. Ê. Lozima birho milon hemî nêv donî wi bikadivon. Ê. Wey mecîn lê hotivon. Taze jî çêdibiya welê. Gelê toze çêdibî. Sif ewî divse pê yek dixwarin. Belê. Wey dî tu vê gundê hedayî. Bes xwarinên daweta tu çêdikî an tu hema îro îro tenê te çêkir? Ha miravî maya ez ê hotîm hema orî koro howin bikim. A çê nokim hema miravî maya pismomî min a. Ez ê hotî seg xono win firox ki vitin ba dest ho oşçî vitin. Îro kevaniya malê tu yî? Belê belê a kevaniya molî. Ê. Bila serketin ji te re, tu bibînî xêr û xweşî de, spasiya te. Belo bike, hîn bi xêr hote, ser çehvon hote, destê hewa sox bitin. Xuda bê belo biket. Xwişka min Xwedê quwetê bide. Zor rehme li hewe dey bovîn hewa hîn ser çehvin hote. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navî min Zehra ye keça Emeyî Congî ye. Ser çava xwişka Zehra. Xwişka Zehra holê ev deste wey deste bi vir ge û deste tarf ge ye. Tê holê vê xwişxanê ba didî maşallah ji xwe der ev Te çêkiriye holî destê te sax be. Dişta rozî ve xwedê kêmosiya neke hîn ser serê me hote ser çehvin hote xwedê kêmosiya we. Tu sax bî. Tu vê xanê çêkî ev çi ye? Fasulî ne? Wala nuh kin. Ev nuh kin. Ez ez min qey fasulî haşlama ye. Ê haşlama. Te çêkiriye ev holê? Xwedê hevalgê me yê dî jî heye belê. Ew ê çêyê zirovgî. Te çi û çi çêkiriye îro xwe? Xwedê ma hem birinc çêkiriye, ma nuhkî çêkiriye, ma cacix çêkiriye. Belê ma. Çêkirina wê zehmet e ne zehmet e? Xwedê boş e. Ne gele zehmet e. Ne Xwedê ne gele zehmet e. Dorê te jî zehf in. Jixwe zaten xwarina ser dara, ser pela tama wê gele xweştir e ne weye? Ey Xwedê. Ey gele xweş. Vê vî zemanê de xirma duduglî çi tencera de nayê xwarin ne welê xweş e. Lê xwarina ser dara, ser pela xweştir e ji yên ceyranê ne weye? Belê. Belê wele gele tama xweş. Berê. Xwarinên daweta tu vê gundê de çêdikî an hema îro tenê tu hatî te? Xwedê em vê gundê de çêdikî em heta Zêwevgê çî em heta Kulhasnonê çîn heta Deleko. Tu hemî çi Belê Zêwevgê belê. Yanî yekî dawet bi tehzî bi bandkin te yanî. Belê ez ê. Tu ji gundê re pir gelgî. Belê xwedê em rapinîne. Belê. Ê pe çi bikî? Nasîb e qismet e. Ê de baş e dayika min, Xwedê quwetê bide te, xwe ji te re destî bivirê te jî em ji bîr nekî tu binî xêr û xweşî. Xwedê kêmasiya neke ser sê min ser çehvon hûn gelê bi xêr hotin Xwedê teala hewa bêbelo bike Xwedê kêmasiya hewa neke înşallah. Sax bî. Temaşevanên hêja hîj em gundê Rapin digerê girêdayê Quleban çend gotinên nêrînên wan me standin û dengê dawetê hat vêdê me gemê çend dîmenên dawetê jî ji hewe re bikişînin kerem kin em hev re herin gundê Rapin daweta wê jî mêvanên hêja û delal. Şabaşa Mehmet Nurî ji bo wî serbilindiya bavê xwe, ji bo hêlandina hemû mêvana û çavê bi gûzavayî 100 milyon gerderga bimîne. Spas. Date hese xêrê be. Wey Xwedê şa rozî vet. Tu çawa yî tu baş î? Wallah elhamdülillah. Boş elhamdülillah. Deweta me se keyfxweşiyo. Em mileta hotî be keyfxweşiyo. Kurê te yê çendê te kî zava Xwedê silametiyê bide. Wey Xwedê şa rozî. Ye. Çend mane te ji nişwara neanî tu niga wa bize? Ê sên moy. Sê mane. Belê. Masraf jî giran e bêje Xwedê orî korê te bi ne weye? Ê wela Xwedê orî kor be te. Bî ku me ji vê de an te ji derê dî cida ne an eşîrê cida ye? Na na eşîra ma xwe ye bes me şêra qoniye. Te ji başûr aniye. We ji başûr ser çava xêr silamet hatî bakur. Erê. Eyvallah. Ji kî de başûr te aniye? Kî Zaxo do Zaxo. Ê de baş e. Bêca dawetên heve çend roj û çend şê bin mesela? Xwedê du rojan îro xelas bitin. Du rojan. Belê. Belê. Dawet he maşallah tirgalên wa, xirpdanên wa yanî her dem holê xewş rewşên wa holê spehîne her dem. Erê wala ta spehîna. Erê wala. Dawet te ji holê xweş bî an? Erê xwedê ez xweş. Dawet te çend roj holê da? Duhîn îro. Daweta te xwe çend roja heve dawet? Daweta min xwe, wala min xwe te dawet nekir. Çira? Ew am zozonon vî. Kî zozonê vî? Gundê şîşî vî. Te te ma te dawet nekir. Ne rê vî, ne ceyran vî, ne av vî. Yani tu niha dibînî tu jî xwezî ez niha min daweta xwe bikirim. Em ê siba daweta te jî bikî ne boş e. Bola na la ne boş e. Borî ne waya. Borî ma. Da bila tu sax bê spasiya te dike tu bînî xêrê xweş. Gel sax bê. Şamaşa Zavayê Rojê Birayê Cîhat ji bo serbilendîya Xanê Arif ji bo xêrandina hemû mêvana hemû dawetiya 200 milyon geldarî em ê gelek spas. Kiçi meyro tendor dada were lê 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 meyro tendor. Navê te bi xêr? Navê min Nasîbe ye. Gundê Rapin e. Ez keyfan re dewam serbest çîn dawetê xwe, çîn nîşaniyên xwe, çîn seyê zava, çîn babiyên xwe. Dawetê me Kurdanî î giyan heye heta em saxîn. Ev elbîse ye, ev keyfê ye, ev diye dawetane em ê dewam kîn. Em daş vê mesleka xwe Kurdan nabadîn, dawetê xwe nabadîn heta em saxîn em ê hêza bîn. Keyfê rojê. Sê rojan dawet e. Berê pênc roj bî, çor roj bî, nihêge kirîn sê roj. Em cokê çîn xinhe, em cokê çîn babonî nîşonî, em cokê çîn daweta hêza qerebolix e. Em hêzanî keyfîn xwe em dewam bike, em hiskîn heta em soxin em keyfîn xwe dewam bikî. Hîn ser çavan wate. Dawetên hewe jî xiftanên hewe, pergalê hewe hemî çi cindên yan kültürel ya kurdî ne yanî. Tiştî me tirgol zalim hin tirgol wan dikin ba xwe, hin babgîz wan dikin ba xwe, em kê fîstan wan dikin ba xwe, em hin pêç wan dikin serê xwe, em tiştî hês wan dikin. Keyf meslego me kurdanî yo vi dawetîn me ku giyan eve ya. Heta em soxîn meslego me de dewam bid. Em tajê nobadîn em ê dewam kîn. Ser xêrê be hûn her dem xêr û xweş. Arê hînî ji xêr hatî ser serê me hatî keyfa me şewara te tê. Hîn tin hêzan ser keyfîn me dawetîn me tin tiştî me dibînin. Hîn bêxin prorxaman de hîn bêxin televizyonan de xey bibîne em hez nake em dogerîn em hez ke her rovîn. Tu her hebê hûn her dem holê keyf û seyarna de û daweta de. Ê wala înşallah em ê her keyfî seyarnan de be em ê keyfan kînî em ê înşallah em ê dewam kînî hîn ser çavan hate. Ya Zeynep Zeyno genzolan cotem Can Zeynep Zeyno genzolan cotem Yar Zeynep mexyar çavê heyhatim Can Zeynep Orsen min ladar dotim Yar Zeynep dê tu ej mala bavê Can Zeynep dil kenî û çane navê Yar Zeynep Zeyno genzolan sêne Can Zeynep Zeyno genzolan sêne Yar Zeynep mexyar çavê yarê ne Can Zeynep Orsen min ladar têne Yar Zeynep dê tu ej mala bavê Can Zeynep dê tu ej mala bavê Yar Zeynep. Belê temaşevanên jem dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê gundê Rapin girêdayê Quleban em niho li Botanê ne. Em vê carê jî hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, dîsa em pîşbeyê hene, silam û rêş hero, xatirê hewe. Piştî me tê.